Silav rojbaş hevanno devleta Tirk di siyaseta li hemberî Kurdan de durrûtiyê dike. Jaliyek ve li Bakurê Kurdistanê pişopişo dike ji Kurdan re mîna ku pêvajiyekî birêve bibe xewisa dide nîşandan lê li aliyê din li Sûriyê bi temamî siyaseta kevin ya devleta Tirkiyê dixe meriyetê. Siyaseta înkarê, îmhayê, asîmîlasyonê, helandinê dixwaze di pratikî de bide pêkanîn. Van rojên dawiyê de dîsa çetê xwe ajotiye ser pira tîşrinê bendeva tîşrinê li wê derê dîsa şer û pevçûn çêbûne ji aliyê din ve jî Daişê dixe nava tevgerê hin şer û pevçûn çêbûne di van rojên dawiyê de du hêvarê jî dîsa li derdora bendeva tîşrinê şer heye. Çetên dewleta Tirkî li wê derê di faaliyetê de ne. Dîsa em dibînin ku li Efrînê dewleta Tirkî her çend bibêje me ew dever teslîmê rêveberiya Şamê kiriye jî çeteyên girêdayî vê dewletê însanan direvînin fîdye dixwazin malê xelkê talan dikin û nahêlin millet vegere wê derê. Dewleta Tirkiyê di siyaseta li hember Kurdan de durrûtiyê dike. Zextê dide ser heteşê ji bo Kurdara li hevnê ji bo ku Kurd mecbûr bimînin ev hêza xwe ya meşrû hêza xwe ya pîroz ya ji bo parastina vî milletî ji holê rake, belav bike, entegre bike. Entegreya di serê wan de helandin e, tunekirin e. Milletê Kurd bê parastin bêhêlin. Weke tişta ku hat serê Elewiyan, tişta hat serê Durziyan dixwazin were serê Kurdan jî. Niha di vê derê de hûnê bibînin di nûçeyan de çend jinên dirzû hatine revandin, keçê wan hatine revandin, çiqas malê wan talan bûne, çiqas ji wan însan hatine kuştin, hûnê yek bi yek bibînin, ev bibe ibret ji bo milletê Kurd. Ew qas 4-5 mehan êrişê ser Rojavayê Kurdistanê kirin, xwestin tar û mar bikin. Çima dîmenekî bi vî şiklî derneket holê? Hemî bi xêra qesedê, bi xêra wan lehengan. Parastin ji bo me Kurdan esas e. We dît tiştê ku li Êzdîxanê, li Şengalê hat serê Kurdan. Aynî tiştî dixwazin bînin serê Rojavayê Kurdistanê jî. Dewleta Tirkiyê divê merov pê bawer neke. Dewleta Tirkiyê dewletekî durrû ye. Hevan na. Ez niha çend nûçeyek ku mijara amade kirine, mesela jaliyek ve pêvajoyê bi rêve dibe qaşo, jaliyek ve li Sûriyê dixwaze bi rê qaşo dibin navê dîplomasiyê de dixwaze Kurdan bihelîne, jaliyê din ve jî tehdîtên ciddî dimeşîne li hember Mazlûm Ebdî generalê Kurd. Birêya hin rojnamevanê xwe, birêya hin siyasetmedarê xwe gefê dixwe li Mazlûm Ebdî. Mîna ku Mazlûm Ebdî bi tenê asteng be li pêşiya siyaseta wan. Yani siyaseta wan ku dibêjim înkar e, îmha ye, wekî din tiştek tune yani. Dewleta Tirkiye siyaset miyasetê nake. Îş û karê dewleta Tirkiye tunekirina Kurdan e. Dîplomasiya xwe jî, siyaseta xwe jî, aboriya xwe jî, her tiştê xwe jî li ser tunekirina Kurdan ava kiriye. Vê pêvajoyê jî her tiştî, yani di serê xwe de vê pêvajoyê bi rêve dibe, ji wan wetirê ew ê karibin Kurdan bixapînin. Niha gotinên Tayyip Erdogan hene derbarê pêvajoyê de dibêje ama di pratikî de tu gav tune ye. Aliyê Kurdan samîmî ye, durist e. Tişta ku ketiye ser wan pêkaniye ama aliyê dewleta Tirkiye heta niha gavekî ji navitiye gotinê Tayyip Erdogan ez ji were bêjim. Hevan û te bi xêr hatin, mala wê ava. Doktor Hesen Birgül tu çewanî? Hêvîdarim tu başî. Li Netanyahû civînekî pir balkêş pêk hat, li wê derê hem nûnerê Netanyahû yê ji Sûriyê berpirsiyar, hem nûnerê Fransa yê Amerîkaya xifên hemî hemfikir in. Eger wisa bidome, eger heteşe li gorî medeniyetê tev negere, van komkujiyê ku pêkaniye eşkere neke, rapora nenivîse, sûcdaran ceza neke, Sûriye gav bi gav ber bi perçebûnê ve diçe. Peymana ku di navbera heteşê Qesedê de hatiye imzêkirin wê di pratikî de pêk neye. Eger ev peyman di pratikî de pêk ne, herkes li çara serê xwe binêre li Sûriyê, wê demê perçebûnekî di rojevê de ye. Êdî Durzî bi serê xwe dewlet çê dikin, êdî Kurdên Rojavayê Kurdistanê yan jî rêveberiya îro ya Rojavayê Kurdistanê dewletek modern, êdî ava dike, ew êdî meseleyekê pîşratî nîqaş kirin ama em dibînin ku Netanyahû hê jî dixwaze li hevatinekî çê bibe ji bo Sûriyê
وکی یک پرچه بکاربن بپاریزن جوینا لپاریسی و دنوا هفته پیش مده چه ببه اوسا دبیجن د جوینا لنتیم یک بیده هات روجوی نونری فرانسا دبیجه پیلانا مده هیه نوا هفته پیشیامه ام ریوبرین هتشی و این ریوبری خسر بینن ام چاره سریه کی پیدا بکن یا جی لهواتنه کی ببینن یعنی رین لهواتنه اسپیشی به نوچه نتیم یک بید اسپی بکم اف نوچه کی گرینگه جبرکو گلک رایدار تیده داخفن هفانو بلا اوصل سر اکرانه به نونری تایبت یه نتیم یک بید یه سوریه گیر پدرسن شیاری دا حکمت شامه دبیجه چه؟ اگر تندوتجی اگر ایرش کمکوجی وسا بدومن اگر هون حسابه جکوجیران نپرسن سوریه پرچه دبه پدرسن د جیوینا کنسey ewlehî ya netewên yekbûyî de li ser tundiya li Sûriye raporekî berfireh pêşkêş kir. Endamên konseyê ewlehiyê ya netewên yekbûyî jî di derbarê vê pêvajoya veguhêziya aştiyane de şiyariyekê tund da rêveberiya demkî ya Sûriyê da Heteşê teqezî li ser hesabpirsînê kirin. Yani divê muheqaq hesab were pirsîn. Berpirsiyarê Amerîkayê jî dibêje. Eger hesab ji berpirsiyara neyê pirsîn هتشه مشروعیت خوانداد که پترسن دا زانین که تندیه لسوریه باوری کم کریه او زختا مهابوری او کمکوژیا مهابوری که چند کس هاتن کشتن بریندار بون باوری کمتر کریه دنوا جواکه ده مترسیا پرچه بونه زیده تر کریه اشکریه کجبو اولهی و وگوهرینا سیاسی پیوستی بسر راسکرنا گرینگ هیه پترسن ده بیجه راپور نتیم یکبی nişan dedin yani ben pekirinin berfreh nişan dedin ku dınav de dınav van meseleyin ku pek hatın de kuştunun keyfi hene yani insan eki ne hatiye binçav kirin hesap ne hatiye persin sujdare ne sujdare liguri dili xwe çete veke devra Daişi kuştunun keyfi pekanine jinan be keyfi revandine wêrankirina milkên sivîlan jî talankirina malan jî keyfîne endamên hêzên ewlehiyê jî دنوا سوجداران دانه یعنی اندامن هزین اولهی بحثا وزارت پاراستنه یا سوریه که اوجی دنوا سوجداران دانه بنیرن ev li netewên wekbîtê nîqaş kirin. Eger di civînekî wisa de di derbarê Kurdan de daxuyanî bihata dayîn Tirkiye niha mala me xirab kiribû. Niha hêzên xêrnexwaz însanê ji me hez nakin wê pir êrişê me bikirana. Binêrin li netewên wekbî tiştê ku tê gotin. Hêzên girêdayê Wezareta Parastinê ya Sûriye di komkujiyan de cih girtine bawekî keyfî însan kuştine. Ew qas sûjbarî heye li holê hêjî ji me re dibêjin biçin daxilê vê hêzê bibe. Yaw çawa mümkün e? Nabe. Dewleta Tirkiye dibe sînorê xwe bizanibe, hedê xwe bizanibe, tiştek ku ji bo Tirkiyên Qibrîsê dixwaze dibe ji bo Kurdan jî êdî bibîne rewa bibîne. Bibîne jî nebîne jî. Mesele êdî ketiye serraya xwe dewleta Tirkiye bibeheje jî, biqarê jî, şermezar jî bibe Kurd, Kurdistan êdî heye mafê Kurdan ketiye garantiye statû hatiye naskirin tenê eşkere nebiye. Dewleta Tirkiye bila vê yekê baş bizanibe. Ji bo êdî kêfaye, êdî qehre, naqehre. Pîvanên dewleta Tirkiye jî ji bo Kurdan derbas nabin. Pîvanên dewleta Tirkiye ji bo Kurdan yani kirasê ku durûtiye ji bo Kurdan têda tenê kefenê Kurdan e. Erê wallah. Xwedê gotinekî dîrokî vê binivîsînin. Kirasê ku dewleta Tirk ji bo Kurdan durûtiye tenê kefenê Kurdan e. Em bidomînin Peterson destnîşan kir ku raporên netewên yekbî meviya ji were bas kir yani kuştinên keyfî nûnerê taybetî netewên yekbî Sûriye bi taybetî endişeya xwe tirs û fikarên xwe yên li ser revandina jinan anî ziman. Yek şervanekî Kurd jinekî birevîne û çawa dunyayê de deng vebde. Em çi qas pakin ya. Ez dixwazim dilgiraniya xwe ya kûr li ser raporê revandina jinên Durzî yên piştî ketina hêzên ewlehiyê li hin deveran diyar bikim. Li gorî raporan jin, zarok, mêr wendan e. Destpêka îsal eynî tişt dihate serê jinên Elewî. Ev yek me dilgiran dike, me xemgîn dike.
Petersen de rapora xwe de behsa Rojavayê Kurdistanê jî dike, dibêje piştî bu yerên dawî bi cîhanîna peymana dehê adarê dijwartir biye, êdî zehmet biye. Hem hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê hem jî Rêveberiya Şamê ji bi pêşneketinê aciz in. Wî da zanîn ew hêvî dikin ji civîna hefteya pêş me ya li Parîsê encameke êrînî derbikeve, ew hewl didin heta dawiya îsal peymana dehê adarê bi temamî were bi cîhanê. Yani Petersen dibêje hefteya pêşiya me li Parîsê civînekê heye, xuyaya haya Netanyahû jî jê heye. Ev girîng e. Tabii çavê sêyemîn hebe di meseleyên li Sûriyê de Rojavayê Kurdistanê de gelekî baş e. Netanyahû ya me pir dixwast ku ev dawa me li Netanyahû were nîqaş kirin. Lê em dibînin ku tenê komkujî yani dibin mijara civînan. Baş e ku ew qas êrişên dewleta Tirkiye çêbûn li ser Rojavayê Kurdistanê yani rojekî xelkê behs nekir. Ku jinê Kurd hatine revandin, yani ew qasa talan hatiye çêkirin, ez behsa Efrîn û Serêkaniyê nakim. Yani hêz û quweta dewleta Tirkiye têrê nekir di 4-5 meha de tişta ku anî serê Dûrziya bîne serê Kurda. Têrê nekir. Berxwedanekî pir ciddî heye. Yani êdî Kurd hêdî ji ew gilî û gazincan ji çîrokên qurbaniyê êdî xwe dûr dixin. Êdî behsa lehengiya xwe dikin. Êdî dibêjin tê bila were ew ê bersiva xwe bigire. Ev e. Yani tişta ku bi Kurdan daye hêzkirin hebûna Qesedê ye. Tişta ku vê lehengiyê, vê xwe bi xwe baweriyê dide hîzkirin hebûna Qesedê YPG YPJ ye. Şervanên Kurd in. Ev girîng e. Eger ev şervanê me nebin, baweriya we hebe, sibê heta êvarê em ê dîsa stranên şînê binivîsînin, em ê çîrokên êş ji xelkê re bibêjin, em ê dosya pinçengê xwe tijî bikin biçin Netanyahû em ê bigîrin, em ê bêjin li me xistin, jinê me revandin. Çîrokên qurbanî li dunyayê tijîne kes gona de we. Yani nefikirin ku em bibin qurbanî û bila xelk mafê me bide me. Tiştekî wisa tune ye. Biçin Afrikayê millet ji birçiya dimire, perîşan biye. Biçin hin welatên Asyayê millet perîşan e. Kes heqê kesî nade. Tiştekî wisa tune ye. Ya girîng merûv nebe xwedî çîrokên bi êş merûv destûr nede. Hebûna Qesedê girîng e. Merûv neçe nebe parsek li ber deriyê Netanyahû li ber saziyê navnetewî ji ber mağduriyeta xwe. Ha ji bo mafê xwe here. Ji ber ku hevan çîrokên mağduriyetê merû ji xelkê re bêje cuda ye, merû dawa mafê xwe bike cuda ye. Tu wextê dawa mafê xwe dikî, tu hesab dipirsî. Binêrin, grûpekî dîplomatê Kurd wextê biçin Netanyahû nabêjin. Ev hat serê me, ev hat serê me, em perîşan bûn, dewleta me tune, em rezîl û risba bûn ne. Wextê ku em diçin pêşiya Netanyahû êdî em wisa nabêjin. Em dibêjin hûn xwedî mantiqên dirûne. Hûn mecbûrin heqê Netanyahû Kurdan nas bikin. Heqê kolektîv ê rêveberiya xweser hûn mecbûrin nas bikin. Hesab dixwazin. Li hember dewleta Tirkiye jî wisa ye. Mesela bala welê be em naçin li cem dewleta Tirkiye em serê xwe natewîne nabêjin artêşa we zulmê li me kir. Na. Artêşa we hedê xwe bizanibe ji welatê me bicehnime derkeve. Hûn dernekevin milletê me wê serî rake. Yani êdî Kurd dev ji wan çîrokên mağduriyetê berdide êdî hesab dipirse. Astêya ku em hatine ev e. Çawa em gîştin vê astê? Bi xêra şerê 5 salên dawî ye. Ev bû sebeb ku êdî em negirin. Em hesab bixwazin. Vaya di psikolojiyê de pir mühim e heval tişta dibêjim. Bila wisa bikeve qeyda, Kurd ji serdema mağduriyetê derbasî serdema hesabpirsînê bûne. Wana mühim in, yani ji alî psikolojîk ve ruhî ve em li ku derê mabûn hevanû ez hema bidomînim. Niha Peterson pêşî di rapora xwe de basa Rojavayê Kurdistanê dike, dibêje piştî bu yerên dawî bi cîhanîna peymana dehê adarê êdî dijwartir biye. Yani bi cîhanîna wî êdî zehmet biye were bi cîhanîn ji ber ku Rêveberiya Şamê ketiye nava sûç gunehan. Ka em binêrin Fransa çi dibêje? Dibêje em ê guftûguan hêsantir bikin. Alîkarê nûnerê Fransayê
balkişan ser giringiya peymane got ev tündî ev şiddete ku tê nîşandan tê rêvebirin divê em ji bo pêkanîna peymana dehê adarê ya di navbera rêveberiya demkî û nûnerên Rojavayê Kurdistanê de lezê bikin ku yekîtiya Sûriye bawekî aştiyane were misogerkirin garantî kirin. Eger em acele nekin Sûriye ji dest diçe dibêje. Fransa wê ji bo hêsankirina tekîliyan çi ji destê wê were ew ê bike. Em ê di demekê nêz de li Parîsê mazûvaniya gotûbêjên di navbera aliyan de bikin. Nûnerê Fransa yê li Netanyahû jî aynî tiştê dibêje. Roj, dem, beyanake di demekî kin de dibe em ê deriyê xwe vekin, em ê mala xwe vekin ji Kurd û Ereban re ji bo ku meselê xwe hal bikin. Doh jî me gotibû Tirkiye müsaade nake. Çünkü Türkiye dixwaze buxa bibe şahit. Kurd çawa dihelin. Naxwaze meseleya Kurd û Kurdistanê bibe navnetewî li Fransa were nîqaş kirin. Amerika bê hesapirsîn dibêje aştî nabe. Amerika dibêje. Endamên Konseyê Ewlehiyê ya Netanyahû bawekê zelal teqezî li ser hesapirsînê kirin. Wan jî got sûcdar girêdayê kîjan aliyê dibin bila bibin divê muheqeq werin ceza kirin. Evaya Amerika dibêje. Alîkara nûnera Amerika ya Netanyahû Dorothy Şiayê dibêje ji Netanyahû re birêz serok ji bo zelalkirinê bê hesapirsîn bê edaletê li Sûriye aştî aramî pêknayê nemimkün e. Divê hikûmet li ser hemû raporên binpêkirinên li Sûriyê lêkolîn bike, kesên sûcbar, tewanbar bidarizîne, mehkeme bike. Di civîna li Netanyahû de baweyekî tund hate destnîşankirin ku pêvajo li gorî pîvanên Netanyahû li gorî pîvanên qanûnê navnetewî nameşe. Hem nûnerê taybet yê Sûriye hem jî endamên Konseyê Ewlehiyê ya Netanyahû daxwazên xwe carekî din ji rêveberiya demkî re anîn zimên şiyarî dan eger rêveberiya demkî yanî Heteşe yanî rêveberiya Şamê wezîfeyên xwe erkê xwe bi cih neyne metirsiya perçebûna dewletê heye zêdetir dibe. Hevan nû ev gefa li hember Mazlûm Abdî me got Türkiye di rû tevdigere siyasetekî li Türkiye cuda dimeşîne li Rojavayê Kurdistanê cuda dimeşîne. Siyaseta Tirkiye ya li Rojavayê Kurdistanê dişibe siyaseta destpêka avabûna Türkiye. Çawa ku Kurd xapandin ji rê derxistin. Türkiye'kî li ser înkarkirina Kurdan avakirin dixwazin aynî pêvajoyê li Sûriye bimeşîne. Bi tu şiklekî dibe merû nebe tercümanên nivîskarên Tirk, merû nebe tercümanên siyasetmedarên Tirk. Tehdîtên ku ji wê derê tên dibe merû bilêv neke. Çünkü armanca wan ji nivîsandina van nûçiyan ew e ji van maqaleyan milletê Kurd bêmoral bikin. Mirov dibe nexwîne. Mirov dibe fikrê wan pêşkêş neke. Tiştên baş wextê dibêjin de derbarê pêvajoyê de mirov dikare bibêje. Mirov dikare bibe tercüman. Hakikaten ama gef û tehdîtê wan dibe mirov ji milletê xwe re ranegihîne. Wana siv ji bo xirabkirina moralê tiştê wisa dikin. Gef û tehdîtê xwe bila ji xwe re veşêrin. Etîk, exlaq li cem van însanan tune ye. İnsanê ku exlaq li cem wan tune be tu çawa dikarî bi wan re rûnê ser eynî masê û lehev bikî? Ji ber ku sibê dikare betal bike, exlaq tune ye. Tu çi peyman îmze bikî jî sibê dikare betal bike. Tu nebihesibîne. Ji ber vê yekê beriya her tiştî exlaq. Siyaset exlaq, dîplomasî exlaq, şer û exlaq di şer de jî. Duşmanê xwe dikujî dibe bikî çel. Li gorî usûla ola wî. Derew tune. Ama raqîbên me ev însanên em bi wan re ketine nava dansekî siyasî mixabin bê exlaqin. Ji ber vê zehmetê karê me yani. Gefa li hember Mazlûm Abdî jî bi vî şikliyê wî rojî jî me gotibû. Tu dewletekî nikare Mazlûm Abdî tehdît bike milletê Kurd li pişt wî ye. Kî dibe bila bibe li ser navê milletê Kurd hereket dike tevdigere Mazlûm Abdî li ser navê xwe hereket nake. Ji ber vê kes nikare wî tehdît bike. Milletê Kurd divê xwedî lê derkeve. Gefekî çêbû, tehdîtekî çêbû dibe rabin ser piya xwe nîşan bidin bêjin hedê xwe zanibe.
او قاس سویقاس شبون لهمبر رهبرین ما لهرم پاراستنی ین مدیه سرهلدانه کی پر جدی چه نبود لهمبر دولت ترکیه و یا مرود خوازه ببینه حقیقتا yani beriya ku zarar bigêje divê merûv helwesta xwe nîşan bide. Fermandariya giştiya hêzên ewlekariya hundirîn ya Rojavayê Kurdistanê diyar kir ku li Tebqayê di êrişeke çekdarî ya du kesan de sivîlek du endamên hêzên ewlekariyê birîndar bûne. Li dijî rêveberiya Xweser qesede hin aliyên weke Tirkiye bi êrişan bi rêka şaneyên Daişê bi fitneyê û her wiha bi rêya hin eşîrên derdorê توانبار کرد دولت ترکیه دبیجه دخوازن لهرمه تولهویه در بخن اف فکر کی باشه حقیقتا به تایبەتی جی ددمکی ده کل ترکیه بحثا چارەسەریه که سیاسی تکرن دولت ترک جاره کدن لدجی روجاوای کردستان دست به ایرشان کریه دولت ترکیه به تاوی چتین خواه ایوارا یکشمیه ساعت در دورا حفدان ایرشی بنده و تشیر نکر ایرشین هرمن دن این گندان کر جی ملت لی خلق سیویل لی دجی چتین دولت ترکیه ایرش کرنه آگاهیند درباره انجام توپباران ده نه هاتم به دست خستن هم وقتی و ایرشیجی قصده درباره ایرش و لو تفگیر شانین داعشه ده داخویان یکی دایه ایرشین داعشی لهرما روجاوای کردستان زیاده تر بونه لگوری داخویانی قصده جه دسپیکا و ساله و 314 ایرشین داعشی پیکاتنه لدر زوره دنا وان ده کمین هه بمبکرین هه ایرشین راست این سر خالین کنترل وسایتین لشکری هنه ایرش هری داوی روژا شمیه جالیه هزین سوریه دموکراتیک و هات راگاندن دماکوسی بارگی هنوان ین هزین اولهیه هندرین لگندوار دیر زوره دیگریان بون هدف ده انجام ده شروانه کی شهید بو یکی دنجی بریندار بو هنده بینن که دولت ترکیه هیدی جنو و کتیه نوا فعالیتی هم هزی ده داعشی هم ده چکدارین خواه فرمی لگل ایرشن دولت ترکیه ین چتین داعشی 26 تیرمه 2025 داخویانیه که هاته وشاندن لسر ناوه 333 ایل و عشیرین عرب دوی داخویانی ده هاته ادعا کرن ev aşir 333 aşiretin Arab gef li qesedê xwarine daxwaza derketina qesedê kirine ji dêre zorê reqayê Hesekê. Paşê hin eşîr derketin ê ku navê wan di vê lîstê de hebû derketin gotin ya ev daxuyanî sexte ye hatiye çêkirin. Ew jî jaliyê dewleta Tirkiye ve hatiye çêkirin şik û şipa ve tuneve. Eşîrên ji bo bikeve qeyda navê wan bibêjim. Eşîrên weke Efadle, İgedat, Şiaddat, Cibur, Begare, El-Buxabur, İcel, Fedan, Haşim, El-Buşayban, El-Bunasır, Serdiye navê vana de lîstê de hebû wan beyan kiriye ku tiştekî wîsetine ev sexte ye eşîran li dijî hewldanên tevliheviyê bangekî jî kirin doh bi Mazlûm Abdî re jî civiyan Mazlûm Abdî soz da wan ku di hemû civînê li Şamê de ew ê pêşî fikrê wan bigirin yani bê raya wan ew ê biryara nedin ew ê peymanan îmze nekin Mazlûm Abdî sozekî wisa da wan eşîrên Ereb dibêjin em vê daxuyaniya sexte red dikin bang li kesên bi rûmet ên herêmê dikin ku li dijî daxwazên fitneyê hayedar bin ev daxuyaniya sexte yeketiya civakan yeketiya me xirab dike aramiya navçê têk dibe em carekê din teqez dikin ku em li gel hêza xwe qesedê ne dibêje êl û eşîrên Ereb hevan nû Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan hin tiştan dibêje ka em guh bidin wî jî di derbarê pêvajoyê de tiştê xirab bêje em nabêjin gef û tehdîtê wan kufrê wan bila ji wa rabin çi ji me re dibêjin bila du qatê wan be Recep Tayyip Erdogan balkişan ser Bakurê Kurdistanê got em di derbarê pêvajoyê de xweşbînin geşbînin hêviyê dide me ka em binêrin çi ye tiştek û hêviyê dide Tayyip Erdogan dibêje Dewlet Bahçelî di heftê û heft saliya xwe de rabû deriyê guftugûyê gotûbêjiyê vekir ji bo çareseriyê pêvajo her çi qasî hêdî bimeşe jî ya girîng ew e dewlet netewperestên Tirkiye lê xwedî derkevin Recep Tayyip Erdogan got ji bo ku ev hêvî pûç nebe em bi can û dil kar dikin dixebitin em girîngî didin wê yekê ku pêvajo bawekê şeffaf bimeşe bi rêjiya herî bilind a beşdarbûnê birêve biçe
Divê mijarê de niyeta me ya baş bireyên cuda divê me nîşanda. Gotûbêj di navbera aliyên siyasî de didomin, hevdîtinên îmraliyê jî roleke girîng di pêvajoyê de dilîzin. Parlamenterê Dem Partiya Ömer Öcalan jî bi tevî çend kesan do çûbû îmraliyê piştî hevdîtina xwe daxuyaniyekê da dibêje me birêz Abdullah Öcalan li greva îmraliyê me dît me pira hevdîtinekî pêkanî. Birêz Öcalan di derbarê aştî û çareseriya demokratîk de xwedî hêviye da ku pêvajo bawekî salem birêve biçe. Öcalan teqez dike ku beşdarbûna hemû aliyan di pêvajoyê de pêwîstiyekî hayatî ye. Partiya Deva Ali Babacan jî aynı rojê li Wanê bû piştgiriya xwe ji bo serketina pêvajoyê anî ziman dibêje eger bê şaşî birêve biçe ev pêvajo ji derve astengiyên mezin jê re nê derxistin dikare bibe derfetekî ji bo dawiya anîna pirsgirêka terorê û tundiya ku yek ji pirsgirêkên kevin ên Tirkiyeyê. Pirsgirêka herî mezin li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê terora dewleta Tirkiyeyê. Eger ji sedî pênc jî îhtimala serkeftinê hebe em ê piştgirî bidin vê pêvajoyê. Hevan no CHP rast rast pêvajoya ret nake lêbelê li ser awayê rêveçûnê hin îtirazê wê hene. Yani ji ber ku dijî wî jî şiddet heye. Ji ber vê yekê dibêje ez têda cih bigirim jî dibe ev êrişa li dijî me jî were sêknandin. Partiya İYİ Partî ji xwe bi temamî di pêvajoyê de cih nagire 29 kursiyê vê partiyê hene İYİ Partî li parlamentoyê ret dike di komisyonê de cih bigire. Ji bo pêvajoya çareseriyê niha li parlamentoyê komisyonekî taybet tê avakirin hêjî ava nebiye komisyon wê ji pêncî û yek kesan pêkure. Serokê parlamentoyê ji partiyan xwest endamên xwe ji bo vê komisyonê diyar bikin. Niha hevan no di derbarê Filîstînê de di derbarê Filîstînê hûn zanin Fransayê eşkere kir ku ew dewleta Filîstînê nas dike. Bi pêşengiya Fransa Erebistana Suedî bi dehan wezîrên karê derve ew jî îro li Netewê yekbî hatine cem hev ji bo konferansekî taybet armanca wê pêşxistina çareseriyekî bibînin di navbera İsraîl û Filîstînê de çareseriya du dewletî. Yani tiştek ku ji bo Filîstînê û İsraîl dixwazin xwezî ji bo Kurdan jî xwest dibana. İsraîl û dewletên yekbî yên Amerîkayê civîn boykot dikin. Civîn saet 5 êvarê dest pê dike dibin siya daxuyaniya serokê Fransayê Emmanuel Macron da dest pê dike daxuyaniya wî ya meşhûr dibêje em dewleta Filîstînê nas dikin. Di aynê demê de nûnerê Filîstînê yê li Netewê yekbî jî got konferansa ku ji alî Erebistana Suedî û Fransayê ve tê li darxistin wê bingehê ji bo 10 welatên din ji bilî Fransayê wê bingeh daniye ku ew ê bikaribin dewleta Filîstînê nas bikin. Yani gelek devlet hene ew ê Filîstînê nas bikin. Acêb Amerika û İsraîl civînê boykot dikin û tevlî rûniştila Netewê yekbî nabin ka em binêrin çawa derbas be saet 5 da dest pê dike. Hevan no mesela me ev e ka ez li nûçeyên deqeya dawî binêrim ez dîsa rica ji we dikim kanala me mezin bikin bişopînin. Li Swêdayê kuştin û dorpêşkirin berdewam e agirbest her çend hebe jî ew hêzên ku xewekê eşîrên Ereb binav dikin Erebên bedewî dîsa êriş dikin ama em dibêjin bana çekdarên girêdayî dewleta Tirkiyeyê. Hûn li çapemê ku hevalên ku çapemeniya Tirkiye dişopînin hûn lê binêrin televizyonê wan van komkujiyan diparêzin. Li dijî durziyan daxifin. Televizyonên Tirkiye ne hemî hinekî wan baş in. Em hemî nexin aynî sepetê. Li Îranê 15 girtiyên siyasî dibin gefa darvekirinê de ne. Dewleta Îranê çi dixwaze ji Kurda em nizanin. Saziya pêngava bi dawîkirina darvekirinê bi daxuyaniyekê ragihand ku 15 girtiyên siyasî li Îranê di nava wan de Pexşan Azîzî heye, Werîşe Muradî heye, Şerîfe Muhemmedî jî heye dibin gefa darvekirinê de ne.
بانگ لنتیویک بیکرن بانگ لرخصن مافی مروان این نابلتی بیکرن بانگ لرخصن سیویل این جهان جکرن کل دیجی داروکرن ل ایران بلز بکوین نوالو و تفجره دوجی لگرتیگی ها قضا آیهیسار دو گرتین سیاسی بناوی بهروز احسان و مهدی حسن اوجی هاتن داروکرن ملت ما کرد و کردستان دبی ری ندن کو زاروک وان ورن داروکرن جالی و رژیم رژ و یا ایرانی و رژیم ایرانی دبی وره هلوشاندن ایدی بس زاروزی چه متهف هاتن داروکرن دیمنین پر خوابانه هنه دبیم ملت ما حق ناکه وان دیمنان ببینه ملت ما حق ناکه زاروزی چی ورن داروکرن جخوا دشتر و پفچونا ده به تیره خواه امتین کشتن مثلا معنی داره شما انسانی که تکوشه حوالی مهریداتس تفهم مفهم نکریه مثلا انسانی که شما تکوشه مفهم نکریه میره که جنه که حزدی که و پاشی دچه جبر چبنباریه ویدکوشه اسفهم نکم مثلا ایران شما کردات کجه مفهم نکریه ده چه فهم کرد براو اما مفهم نگیریه ترک مثلا چما کردان دکوژن مفهم نگیریه ترکیه چما کردستان داگرجد که منطقا ما کردا تناگه هیجه چونکه ام انسان مدنی انسان هوو فهم نکن چونکه د مکانیزما یا هشی هویتیه ده تشتی وسا باو باهوزه کی وسا هه انسان مدنی جه فهم نکن دونکاری خواب کی شونوان جبروی هم فهم نکن ما مسته هوام نو جی کرم اخورا aynen biviyaway bibin abone bibin endam her hebi Şeyh Mus yeni gün Malatya'va jibo ve alikariye Bruce Seliman her hebi jibo endam yette ya YouTube'a me u her hebi Malatya'va vakidin aziz Mame Brahimi her hebi jibo ve pişkiriye ve alikariye ve eme vana hemi بگرن و بخن خدمت وی کانال مزن بکن ایواره ویا ببیجم ایواره saat çi da weşanet kim nizanim saat belki 5-6 be ama 21 de ez bi ronî rihara bernameyekî berfireh çê bikim Musa Xuyaye çünkü gelek tiştê ku ew bi telefona em daxivin tiştê giring dibêje ev peymana sevrê civîna Parîsê wê çê bibe encamekî çawa wê derkeve İsrail لپیچیه نیتا اسرائیلیا ده درباره کردان ده وانا همی ام جرونی رو حبه پرسن جبر کو پسپوریاویه لسر اسرائیل هیا او دشوپینه چاپمنیا اسرائیل جنیز و سیاست مدرن اسرائیل جنیز و دشوپینه بخاطر و سلاف دم باش